Eûzû billahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêya dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercûma Riyadussalihîn 74. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme werger Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em gihabî serê bendekîk nû. Behsa vê çi bî em ê bixwînî ka behsa çi dike û em ê ayetên Quranê melî me dest pê dike û piştî ayetên Quranê em ê dest hedîsên Pêxemberê Xweda eleyhîssalatu bikî. Dibêje benda me, Babu wucûbî emrihî ehlehu we ewladehu el-mumeyyizîn we saîra men fî re'iyetihî bi ta'atillahî te'ala we nehyihim anil muxalefetî we te'dîbihim we men'ihim min îrtikabî menhiyyin anhu. Ev behsa hel derheqê wê de ye ku lazim e mirov emrê ehlê xwe yanî jin û zarok jinê xwe jinên xwe û zarokê xwe û ewladê xwe bike kîj ewladên xwe ew ên ku mumeyyiz ew ê ku yanî em bijî pişt heft heşt salî ket yanî heft heşt saliya ketî yanî emrê ew zarokê mumeyyiz yanî rastê xwe û çepê xwe jê ve vediqetînin. Û emrê we bike, Wesaîra men fî re'iyetihî bitaetillah. Û ka kî di li bin hîmaya wî de, hemiyeta wî de nin û riayeta wî de nin, emrê hemiyo bike, çi jinên wî, çi zarokên wî, çi ewladên wî, çi em jî xizmetçiyên wî, kî li bin dest ber destê wî bin, bin destê wî de bin, mirov lazim e emrê we bike, çi? Taetê Rebbil Alemîn. Bijin taetê Rebbil Alemîn bikin, bijin û emrê Xwedê pey bînin. We nehyihim anil muxalefetî. Men'o bikiş muxalefetiya emr û emrê Rebbil Alemîn. Emr û nehyê Rebbil Alemîn bêje vê tişta neqenc nekine. Yani bêje jina xwe, zarokê xwe, ewladên xwe, em bijî birayên wî, xwehê wî yek biçûk ber destê wî bin, lazim e tewsiya qencê li we bike. Emrê we bike bi qencê, men'o bike ji neqencê, we te'dîbîhim û we men'îhim min îrtîkabî menhiyên anhu, edeb û terbiyê bide we û men'o bike ji tişta Xwedê qedexe kirî. Ev behsa hel de, ev bêşa hel derheqê vê mijarê de ye. Qal Allahu Teala, Rebbil Alemin Celle Celaluhu hûlî gote ayeta Quranê de, Estaizu billah we'mur ehleke bis-salati westabir aleyha, Ya Muhammed! Emrê ehlê mala xwe bike bi mêjê, bila ehlê mala te mêj nimêj bikin, emrê we bike bi vê, westabir aleyha tu bi xwe jî sebrê li ser mêjê bike. Tu bi xwe mêja xwe îhmal neke û sebrê li ser bike û ehlê mala xwe jî emrê we bike li ser nimêjê. Ayetek dî ya Quranê dibêje, Ya eyyuhellezîne amenû qû enfusekum we ehlîkum nara. Ey gelek bawermendan, ey ew kesên îman anîn, nefsa rihê xwe, nefsa bedena xwe biparêzin ji agirê cehnimê û ehlê mala xwe jî nefsa xwe ewil xwe biparêzin biparêzin ji agirê cehnimê û ehlê mala xwe jî biparêzin ji agirê cehnimê. Çawa xwe biparêzin ji agirê cehnimê? Xwe biparêzin ji qedexên Rebbil Alemîn. Ew tişta ku Xwedê qedexe kirî, malûm e ew rê rêyên cehnimê ne, ew rê agirî ne. Û tişta Xwedê emir kirî bêje min wa pey neyne, ew jî Xwedê neke berê ma dide agirê cehnimê. Yanî xwe jî ji vê biparêzin û ehlê mala xwe jî ji vê biparêzin. Hedîsa sêsedê. Em guhê hedîsa sêsedê ji serê rîza Riyadussalihînê ji serê wê heta niho em hedîsa sêsedê me bixwînî. Dibêje en Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, Exeze el-Hesen ibnu Eliyyin radiyallahu anhuma temreten min temris-sedeqeti fecealeha fî fîhî feqale en-nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme, Kux kux irm irmi biha ema elimte. Ema amiltu nivîse lê belê ema elîmte enna la ne'kulu sedeqete muttefequn aleyh ve fî rîwayetin enna la tehillu lena sedeqetu. Ji Ebû Hureyre hatiye rîwayetkirin, neqilkirin ev hedîsa he dibêje Hesenê kurê Hesenê neviyê pêxember, Îmamê Hesen. Hingê biçûk e ka heft salî ye, heft salî ye, welê biçûk e. Hesenê kurê Îmamê Elî radiyallahu anhuma, Xwedê ji her ku razî be, destê xwe avêt livik xurme, mîn temrê sedeqe, ji xurmên zikatê. Malê me zikat li mala pêxemberê Xwedê di tehta cevandin û tehta komkirin, piştî hingê wê ji wê dê tehta teqsîmatkirin, tehta parvakirin, bilavkirin li ser feqîra û muhtaca. Ha, vê welê zikat, malê zikatê, malê xurmê zikatê kom bibîn mala pêxemberê Xwedê de. Vêca neviyê wî ew hingê biçûk e, Hesen, kurê Îmamê Elî, kurê Fatîma, Fatîmayê, dest avêt li vi xurme û avêt devê xwe de, fece'eleha fî fîhî, avêt devê xwe. Feqale Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê got, Kux, kux, îrmî biha, kix, kix, yanî nexwe, nexwe, yanî kix, yanî mana nexwe. Yanî îrmî bî xwe wê bovje. Ji devê xwe der ne bovje. Ema elîmte ma qey tu nizanî enna la ne'kulu sedeqete em zikatê naxwî. Yanî malûm e pêxemberê Xwedê û eqrîbayên wî ew ê ku edara wa stoyê pêxemberê Xwedê de yanî ehlê bey ehlê beytê pêxemberê Xwedê ehlê mala pêxemberê Xwedê zikat şora hera ne ne caiz bî ne helal e şora. Ha ma tu nizanî ji me ehlê beyta ehlê beyta nubuwetê ehlê beyta pêxember ra Zikat ne helal e ma te vê nizanî. Nerê kurê wî ew neviyê welî biçûk jî welî men'a wî kir neqenciyê, men'a wî kir tişta xirav, terbiye dayê. Ev hedîsa ha Buxarî û Muslim her dika neqil kirine, vêca li rîwayetêk di de jî hûlî hatiye, Enna la tehillu lena sedeqetu ma te nizanî qey sedeqe yanî zikat ji me re ne helal e em bixwî. Em guhê hedîsa 301ê. Ve an Ebî Hafsin Umara bnî Ebî Selemete Rabîbî Rasûlîllahî sallallahu aleyh ve selleme qale kuntu gulamen fî hicrî Rasûlîllahî sallallahu aleyh ve selleme ve kânet yedî tetîşu fi's-sahfetî feqâle lî Rasûlullahî sallallahu aleyh ve selleme ya gulam Semmillâhi Semmillâhe teâlâ ve kul biyemînike ve kul mimma yelîke femâ zâlet tilke ti'meti ba'du Muttefequn aleyh. Ji Ebû Hafsê Umerê kurê Ebî Seleme hatiye neqilkirin. Ebî Hafs Umerê kurê Ebî Seleme Rabîbî Resûlillah sallallahu aleyhi ve sellem ew ê ku li mala Pêxemberê Xwedê de mezin bî. Yanî biçûk bî Pêxemberê Xwedê lî dinêrî. Kurê Ebî Seleme, Rabbî Xwedê jê razî be, yanî ew li mala Pêxemberê Xwedê de mezin dibî, biçûk bî. Qale kuntu gulamen fî hicrê Rasûlîllahî sallallahu aleyhi ve sellem, ez zarok bîm li mala Pêxemberê Xwedê dimam. Ve kanet yedî tetîşu fî sahfetî, vêca wextê xwarin tehta halê me destê xwe li ser sifrê digeranda. Yanî min em bijî bira destê xwe bira wê dê li wê dê li wê dê min ji alê xwe va naxwara. Min destê xwe li ser sifrê digeranda. Feqale lî Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme Pêxemberê Xwedê ji min re hûlî got, Ya xulam, semmîllahe teala ve kul biyemînîke ve kul mîmma yelîke. Kurkê me, ya xulam, kurkê me, ewladê me, Na wextê te dest xwe kiriye, bismillah bêje, bismillah bike û bi destê xwe yê rastê bixwe û ji alê xwe ve bixwe. Ku be alê te kû dê be, ji wê dê bixwe. Destê xwe nekişîne ber pêşiya yên yên di alê yên di yên ser sifrê. Semîllaha, navê Xwedê bîne, bismillah bike, we kul bi yemînîke û bi destê xwe yê rastê bixwe, we kul mîma yelîke û pîşiya xwe vo bixwe, ji ber xwe vo bixwe. Fema zalet tilke ti'metî ba'du. Vêca Ebû Hafs, Ebû Selem, Umer dibêje, heta nuhû jî, yanî heta ez sax im ew bî adeta xwarina me, her ez welî dixwim. Ev bismillah dikim dest pê dikim û ev destê rastê dixwim. Eş pêşiya xwe dixwin, ber şeqa xwe ve dixwin. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa he Buxarî û Muslim her ka neqil kirine. Xwedê ji we razî be. Hedîsa 302. Ve an Îbnî Umer radiyallahu anhuma. Ji Îbnî Umer, Abdullahê kurê Umer, hate neqilkirin, Xwedê ji wî bavê wî razî be, qale dibêje, Semi'tu Resûlellahî sallallahu aleyh ve selleme yeqûl, Min ji Pêxemberê Xwedê seh kir hûlî digota, Kullukum ra'in ve kullukum mes'ûlun an ra'iyetihî. Hûn hemî şivan in, her yekî ji hewe şivan e û hûn hemî berpirsyarî yên bin destê xwe de. Ku hûn şivanê kê bî, hûn şivanê çi bî, hûn berpirsyarî ji wa ji wa tişta. El îmamu ra'in we mes'ûlun an re'iyetihî. Reîsê dewletê, îmam mana reîsê dewletê. Em ji sultan, çi dişt, xelîfe, şivan e û mes'ûl e, berpirsyar e ji yên bin re'iyata xwe de, bin edara xwe de. Yanî ehlê memleketê xwe ji hemiya berpirsyar e, divê heq û hiqûqê wa îhmal neke sultan. Werreculu ra'in fî ehlihî we mes'ûlun an re'iyetihî. Em jî mêrêk, zelam, li nav ehlê mala xwe de şivan e. Li ser ehlê mala xwe şivan e û we mes'ûlun an re'iyetihî, mes'ûl e, berpirsyar e ji ehlê mala xwe. Divê tu wa îhmal neke û maddî manewî, yanî ruhî bedenî divê terbiyê bide wa, edara wa pey bîne û exlaq bi wa bide zanîn û wa perwerde bike û rêya qenciyê, rêya başiyê şanî wa bide, wa biparêze ji rêya neqenciyê. Ew jî berpirsyar e ji yên bin edara xwe de. Wel mer'etu ra'iyetun fî beytî zewcîha we mes'ûletun an ra'iyetîha. Jinik jî şivanê mala mêrê xwe ye. Şivanê mala mêrê xwe ye, zarokê xwe û keda xwe û mala xwe. We mes'ûletun an re'iyetiha, ew jî berpirsyar e yê jê bê pirsîn ji ew tiştê ku bin emrê wê de, bin hîmaya wê de û dê ji we bê pirsîn. Xwedê wê sualê bike ku te heq û hiqûqê we pey aniye yan na. Wel xadimu ra'in fî malî seyyidihî we mes'ûlun an re'iyetihî. Xizmetkar jî, xizmetçî, xizmetkar jî şivanê mala efendiyê xwe ye, em jî patronê xwe ye û ew jî berpirsyar e ew tişta ku bin mesûliyeta wê de, bin hîmaya wî de, wê de ka mêr bi çi, jin çi mêr ferq nake, Ew jî berpirsyar e ji we tişta. Fekullukum ra'in we mes'ûlun an ra'iyetihî. Bi kurtî, bi xulasa, hûn hemî şivan in, hûn hemî berpirsyar in ji yê bin emrê hewe de. Wa tiştên bin emrê hewe de hûn berpirsyar î ji wa. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa he Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine. Hedîsa 303. Ve an Amr ibn Şuayb an ebîhî an ceddihî qal, Ji Amrê kurê Şuayb hate neqilkirin, ewî ji bavê xwe, bavê wî jî ji bapîrê wî neqil kiriye, qale, Qale Resûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, dibêje Pêxemberê Xweda aleyhî selatu ve selam hûlî got, Murû ewladekum bis-salati ve hum ebna'u seb'i sinîn wadribûhum aleyha ve hum ebna'u eşrin ve ferriqû beynehum fil-medaci'. Hedîsun hesenun rewahu Ebû Dawûd bi îsnadin hesenin. Ji Emrê kurê Şueyb hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, ji bavê xwe ew jî ji bopîrê xwe, bopîrê wî neqil kiriye, dibêje, Pêxemberê Xweda eleyhî selatu weselam hûlî got, Got, Murû ewladekum bis-selatî, emrê zarokê xwe bikin bi mêjê, wehum ebna'u seb'i sinîne. Hî heft salî. Wextê bîne heft salî emrê we bikin bilo nimêj bikin. Bijin kurê me keça me nimêja xwe bike. Wadribûhum aleyha we hum ebna'u eşr wextê ku bîn 10 salî vêca îhmal kirin nekirin 10 salî we bitirsînin. Em bijî bidin guhê we welî hêdî ko yanî bila bizanbin ev tişte he tiştî gelek muhîm e we bitirsînin. Xefîf em bijî Yanî guhê we bikişênin, wenî biçikê we bitirsînin. We ferriqû beynehum fîl medaci'î vêca cêhnivînê we jî jey cuda bikin. Bila ne nav yek. Cih nivîne cih û nivîne de razî ne. Belê manî me feqîrî bî û her kes yê yataqê wan nebî cih nivînê wan nebî nav hev re wel nav hev de radizana ha wextê bîne heft sal wextê bîne 10 salî cih nivînê wan jê veqetînin. Bila rex hev ranezîne nav yek cihê de ranezîne. Ev hedîsa he hedîsek hesen e. Yanî ne gelek yanî ne zeîf e û ne ne ewqas sehîh e jî navçe ye. Belê Ebû Dawûd rîwayet kiriye. Hedîsa 304ê. Ve an Ebî Thureyyete Sebrete bnî Me'bedil Cuhenî qale, qale Resûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Ebî Thureyye Sebre, Sebre'ê kurê Ebdul, kurê Me'bed el-Cuhenî hatiye neqilkirin, ji wî hatiye neqilkirin, qale dibêje, Qale Resûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, got Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu ve selam hûlî got, Ellimus-sabiyye s-salate li seb'i sinîne, wextê ku zarû biye heft salî nimêjê bi we bidin hînkirin. Wê bila spehî bi zamin nimêja xwe bikin, nimêjê bo bidim zanîn, bila bidin hînkirin nimêjê. Wadribûhu aleyh aleyha îbne eşr sinîne. Wextê ku bî 10 salî hewe nimêjê re got, hewe heta ji heft salî heta neh sal heta 10 salî hewe mesela ser sekinî, hewe got kurê me keça me nimêj bike, vêca wextê ku bî 10 salî vêca nekir, cormana îhmal kir, guhê we bikişînin Yanî wa bitirsînin. Bila xofê şa bikin, bila nimêj bizan bin, ev nimêj tiştî gelî gelêk muhîm e. Belê ev behsa he xilas em hatî behsek nû babu heqil carî wel wasiyetî bîhî. Ev bêşa ev benda hel der heqê heq û hiqûqê cîrana da û ko çawa pêxemberê Xwedê tewsiya cîrana li me kiriye. Çawa Xwedê û pêxemberê wî tewsiya cîrana, cîranên me li me kiriye. Ev benda hel derheqê vê de ye. Heq û hiqûqê cîrana û tewsiya Xwedê û pêxemberê wî li me derheqê cîranên me de. Qala Allahu Teala, Rabbil Alemin Celle Celaluhu li gotiye, We'budullahe ve la tuşrikû bihi şey'en ve bil walideyni ihsanen ve bi zil qurba vel yetama vel mesakîni vel cari zil qurba vel caril cunubi ves sahibi bil cenbi ve ibnis sebîli ve ma meleket eymanukum. Gotiye çi Rabbil Alemin? Gotiye, We'budullahe, îbadetê Xwedê bikin. Evdîtiya Xwedê bikin. Yanî guhê xwe bidin emr û nehyên Rabbê xwe, wela tuşrîkû bihî şey'en. Ti ti şîrîka û hinkufa jê re çênekin. Ti şîrîka ji Xwedê re çênekin. Ti tiştê ji Xwedê re nekin şîrîk. We bil walîdeynî îhsana. Qencê li dê û bavên xwe bikin. Qencê li dê û bavê xwe bikin, we bi zil qurba û li eqrîba jî qencê bikin, we li yetama, li yetîma û ew ê ku bavê we ya bavê we diya we her du emrê Xwedê kirîn yan jî yek ji we emrê Xwedê kirîn, sêwiya, yetîma, we li mesakînî yên miskîn û feqîr qencê li wa jî bikin, we li carî zil qurba, cîranên nîzîk, cîranên wî Mala we nîzîk mala hewe wel carîl cunûb ew cîranên ji hewe dûr jî yanî nisbeten ne nîzîk hewe jî çend malkêş hewe dûr jî qencêl wa jî bikin. We sahîbî bil cenb ew hovalên ku nîzîk hewe. Em bijî mesayê mesayê hûn rexevî li mekteba xwe telebeyî hûn li yek sinifê de yî an jî hûn memûrî li yek daîrê de dişixulî û welhasil ew hovalên hewayê hûn vêra îş dikî yanî hûn rexevî nîzîk hevî. Webni sebîl ew ê ku rêwî, rêwengî yanî ew ê ku seferî yanî rêwengî û em bijî xerîb qencê li wa jî bikin we ma meleket eymanukum ew ê ku bin destê hewe de bin hîmaya hewe de kî bin qencê li wa hemiya bikin. Çi ayetik delal e, çi qas spehî ye. Kelamê Xwedê çi qas rind û spehî ye. Bijî eyba evdîtiya Xwedê bikin, ti şirîka jê re çênekin, qencê li dê bavê xwe bikin, eqrîbayên xwe, li yetîma, miskîna û cîranê xwe yê nîzîk, cîranê xwe yê dûr û hovalên xwe û rêwengiya û ew kesê ku bin hîmaya hewe de welhasil kî yanî hûn rasta kê bêyî. Qencî li we bikin. Rebbil Alemin emrê me dike bi vê. Hedîsa 350. An Îbnî Umer ve Aîşete radiyallahu anhuma qala, Ji Îbnî Umer û ji diya me Aîşe hatiye neqilkirin, hem Îbnî Umer hem Aîşe jina Pêxemberê Xwedê, Xwedê jê razî be, ji her ku razî be neqil kirine, qala gotine, Qala Resûlullahî sallallahu aleyh weseleme, Pêxemberê Xwedê aleyhî salatu weselam hûlî got, Ma zale Cibrîlu yûsînî bilcarî hetta zanentu ennehu seyuwerrîsuhu. Cebraîl, Milyaket Cebraîl, hewqa tewsiya cîrana li min kir, hewqa ser cîrana sekinî tewsiya cîrana li min kir, welî welî min got qe min zan bir ku yê cîranê bike warsê cîranî, yê bike mîratxwerê cîranî, yanî cîranê bibe warsê cîranê, ewqa Cebraîl ser Mesela cîranî sekinî, girîngiya wê sekinî. Hedîsa 306ê. An Ebî Zerrin qale, qale Resûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, ji Ebû Zer hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam hûlî got, Ya Eba Zer, îza tabexte mereqeten feekthir ma'eha ve te'ahed cîraneke. Rewahu Muslîm. Ebû Zer, Ebû Zer hate neqilkirin dibêje, Pêxemberê Xweda aleyhî selatu weselam hûrî ji min re got, Ya Eba Zer, ey Ebo Zer, îza tabexte mereqeten wextê ku te xwarinik çêkir, em bijî şûrbehek, ko nîskek, ko maşikek, ko mêrehek te tiştik çêkir, feekthir ma'eha, piçkê ava wê zêde bêxê, we teahed cîraneke, haş cîranê xwe hebe. Yanî bila ovayê zêde be, em jî firaxkê rêkeş cîranê xwe re jî. Çimku bêhna wê çi cîranê hewe te û yanî bila yanî dîtina dinyayê ye. Ha bila piçkê ovayê zêde be û hoş cîranê xwe hebe piçkê rêkeş wa re jî. Rewahu Muslîm ev hedîse ha Îmamê Muslîm rîwayet kiriye Xwedê jê razî be. Belê. Ve fî rîwayetin an Ebî Zerrin qale, dîsa ji rîwayetek di de dîsa ji Ebû Zer hatiye neqilkirin dibêje, Înne xelîlî ewsanî îza tabexte îza tabexte mereqen feekthir ma'eha, bije dostê min pêxember, xelîlî yanî pêxemberê Xwedê qey gotiye tu dostê min î, bije bije dostê min pêxember tewsiye li min kir. Wa tewsiye li min kir got, Îza tabexte mereqen, wextê ku te şûrbey, xwarinek çêkir, feekthir ma'eha, piştî avayê zêde bêxê, thumma nzur ehle beytin min cîranike, piştî hingê binêre cîranê xwe ko kî mesela çevê xwe li yekê bigerîne û li yekê binêre ko cîranê te kî heye, feasibhu minha bi me'rûf, welî bi me'rûf gura urf û adeta dinyayê Piçekê, em jî firaxekê rêke jê re. Em jî teherûr nekê jîranekê re, êkê rojkê rêke ji wî re, êkê rêke ji ya her re. Em jî du sê roja heftîkê neyse welî rêkeş jîranê xwe re xweş we hebe. Xwişk û birên delal bila vê de bisekine heta derseke me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.